Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Gotaçiya me zîn û şêrîn in, Netew û olan tev dihebîn in. Gotaçiya me zîn û şêrîn in, Netew û olan tev dihebîn in. Nahîd û Mîtra du sembolên geş, Gunahiya jînê ji wan disînin. Nahîd û Mîtra du sembolên geş, Gunahiya jînê ji wan disînin. Zêr û qelb û çaxê wan borî, Azad bûme ez ji wê bidorî. Û hebûna xwe bo welatê xwe, Îro çekdarêm xwe dikim borî. Me li jêr sîha alaya rojê vê çarî, Dest daye çekî ji bona vî xelkî. Me li jêr sîha alaya rojê vê çalakî, Dest daye çekî ji bona vî xelkî. Reng ciwanî, Gerçi Kurdanî, Reng ciwanî, gerçi Kurdanî, Hişmekê me em, em zîrewanî, Hişmekê me em, em zîrewanî. Sehil daye dijî dijmênan, Ji dûrê dûr bûm ji bo niştêman. Ez li pişenga jinên. Pêşmerge ez mar girêdeyim keça Kurdistan. Ez qehremanim li nav dîroka berxwedanê. Ez im şanaziya xelkê Kurdistanê. Li nav dîroka berxwedanê. Ez im şanaziya xelkê Kurdistanê. Ey ciwanî, gerçek Kurdanî, ey ciwanî, gerçek Kurdanî, Pêşmerge ne em, em zîrevanî, Pêşmerge ne em, em zîrevanî. Ji ala xwe ya Kurdistanê dijî hêzên reş hatin meydanê. Li nav tevgera azadîxwaziyê stêra min geş bû li tev cîhanê. Paşeroja nû me bo jinên rojhilatê. Em bû pêşengên kerwanên xebatê. Em paşeroja nû me bo jinên rojhilatê. Em bû pêşengên kerwanên xebatê. Gerçek Kurdanî, ey ciwanî, Pêşmerge ne em, em zîrevanî, Pêşmerge ne em, em zîrevanî. Pêşmerge ne em, em zîrevanî. Pêşmerge ne em, em zîrevanî. Êvar baş temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd mêbore bin îro digel bernameya xwe ye rûpelên jiyanê digel hunermendeka Kurd hêja û delal. Belê temaşevanên hêja bibûrin hinekî em bi derengî hatin ji ber hinek pirsgirêkên teknîkî bi me çêbûn bibûrin lêbûrinê hinkî ji we dixwazin. Wê me re bi hunermenda Kurd Î'tîdal Mehmûd digel dengê xwe yê xweş û zelal. Î'tîdal Mehmûd ji zayîna sala 1974 an li bajarê Qamişlo dayik bûye. Em xêrhatina te dikin Î'tîdal. Belê tu bi xêr hatî. Belê Spas ji bo te û amadebûna te ku îro tê mêvanê me bê. Î'tîdal Mehmûd gelek kasetên wê hene û CD'yên wê hene û stranên wê bi hunermendên Kurd re hene. Hin ji wan hunermendan Mehmûd Ezîz Şakir, Baha Şêxo, Îmad Darî, Şad Kobanî, Mihemed Taha Akrî. Belê û klîpatên wê jî kê hene. Em ê îro bi we re bin ku digel em karibin roniyê bavêjin li ser jiyana wê yî borî em bînin ziman û em kar û xebata wê di warê hunerî de û di warê stranên kurdî de em nas bikin. Tu bi xêr hatî Î'tîdal dîse tu ser sera û ser çava hatî. Ay ser çavê me gelekî bi xêr bên tu temaşevanê xwe û hemî mêvanê gor me hazir wek bêjê me dinerin. Ez bi hêvî me ev demeke xweş bi hev re derbas bikin. Kêfxweş im. Em jî kêfxweş in îro hevala me hêja û delal tu min re ye. Got em ê bi hev re bin îro bê temaşevana re. Belê Î'tîdal em karin bêjin destpêkê em ê dest pê bikin. Tu karî ji me re bidê xuyanî destpêka karê tenî hunerî. Te çawa dest karê hunerî kir? Şifa ev müşkile. Destpêka karê hunerî ez çi bêjim te dema zarokiya xwe di wek bêjê stran gelek digotin hema em li bin guhê hev dixistin. Ez diçûm dema ez çûm sefa yekê medresa lîwa li Qamişlo hebû. Sefek tenê tê de bû telîm elzamî. Salê du sefa me dixwend. Em ji kesê maşallah yanî ha em zîrek bûm rastî. Salê du sef me xelas dikir. Her bijî. Û wî çaxî têbîra me yanî an sêmenî gelek bêhtirê wan hemî file bûn jî. Stranek zaroka hebû hemî kes ez bawerim zane. Ew strana dibê Hene dersu renne ceresu اسمعوا اسمعوا صوته جميل ما له مثيل. Dindan do. Ew stran gelekî xweş mir derket. Te me gelekî xweş negeran. Gelek gelek erê erê Gelek stran Hindî, Tirkî, Kurdî çi wê çaxê te dî televîzyon kêm bûn û televîzyonê Kurdî ji tune bûn em mecbûr bûn hema çi stran heba li saheyê zaroktî jî hişê me ro zû dikişîne. Ji asê min ustazê min kîjan ji wan mesela Safa musîqa dest pê bikira dihatin izin ji sazê min dixwest. Staz Somas bû wî çaxê dima heyirî bi min re digot tu çi dikî ji wan û ez zarok bûm yanî ne ne mezin bûm. Min diçû ji war safê min distira bi rastî û wê çaxê min xwe didî wek çawa bêjim yanî wan me didî ne no min çavê war xwe didî ez lo stêrekim bes çi no stêreka bêxwedî. Stêreka bêxwedî kesî ez nekeşifand heta bixwe nekeşifandibû dizane yanî min nizanîbû ez ê bibim tamam ew yanî ji wê wextê min distira yanî min distira zarokiya xwe heya ez mezin bûm jî li medresê xwe safê xwe ansê me tim daxwaz ji min kirin ez bêjim mehrecana di rihla di min distira li ku derê we yanî geleka hij dengê min dikir û bes min guh nedida xwe bi rastî jî kesî jî guh neda min û ez çi bêjim yanî gelek çi ser me derbas bû kesî guh neda me bi rastî heya demek baş ser çû rehmetê lawê apê min Ebdilbaqî rehma Xwedê lê bê zilamê xwe wî Dengê min keşifan stranek hebû min ji xwe çêkiribû emrê min 14 sal bû çaxê min ji xwe digot min digot miletê bê al milet bê welat ne hêjaye tişkî man ez ne ev dest balim hema me ev gotin digot ji min got ka wer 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 ev tu çi dibêje Hingî dabû dilê min tiştê ew ê netewî û lo hermana em tê de îca got Xwedê ev ev lehin xweş e ez ê gotina ji ser binivîsînim û bi kisrar me çi pê veyî awaza min bû taban min nizanîbû piştî vê dawiyê wele min dî demekê hat camêr wî alîkariya min kir berhemek ji min çêkir salanotî de ji min gelek stran çêkirin jî Çi bêjim ya Allah. Em ê bên em ê di nav wêyena gelek tişbên bîra te di nav Îca ew stran qulipan digotin nizanim a kê jî ha bawer bik ew stran nema tên bîra min jî bawer bik niza kê nivîsandibû kir hey insan insan Belê. Belê em ê bên ser hey insan insan jî belê em ê bisekinin di nav yekemîn di wêna di wek bêjê me tomar kir. Gelek stran bûn hinek jê nayên bîra min jî bawer bike yanî ji mêj de û cem min nemabû wî çaxî tecîlatê sonî bûn. û Xwedê hema wî wek bêjê alîkariya min kir destpêkê yekemîn sala notî me çêkir. Belê belê em ê bên em ê van ser van jî bisekinin em ê di di nav hevpeyvîna xwe de em ê ser gelekê rola jiyana te em ê bisekinin. Em ê ser van jî bisekinin belê belê bes ez karim ez ji te bêjim te ji temenekî biçûk de te bi dest stranê kir. Te çawa derfet li ber xwe dî gotê bibe wek hunermend, tu bibe hunermendekî te xwe te rê çawa li ber xwe dît. Nexasim wê demê komê folklorê Kurdî hebû. Ez bêjim te di komat jî kar kiriye. Tu karî hinekî ji me ser wê demê yanî biştexile ana. Belê rast e. Piştî ew berhemê min ê yekê salanotî me wek bêjê belav kir. Wê çaxê lawê apê min min kom nas nedikir bi rastî. Wilo ew tevgera min ê civakî kêm bû ji ber xwendina me wê çaxê em hat dixwend hîna. Heya wî ez naskirin dam û got min go koma xelat dixwazin te bibînin û em çûn devan û dengê me ecibandin û elhamdulillah me emrekî wek bêjê me gelwana derbas kir û û heya berî em ji Sûrî derkevin jî ez bi bûm. Û rastî tesîrek baş li min kirin yanî çawa bêjim te ekîd çi tiştê heyî di jiyana me ro derbas bibe li lehza tu dibe tesîrek li me ro dibe ekîd û fêdak jî li me ro dibe ferza me ro cî pê nizane heya yanî dibe tecrübe hemî ji me ro re ew jî fêda kir. Dema ez çûm komê min te wê de dîmane. Te wê derê dî çar û niştî bû em wê wextê de em bûn heval mane. Zû dem hevalê hevin belê belê me gelek kar bi hev re kirî ez te û gelek bêranîn xweş di navbera min te de hene. Ji ber wila me bi hev îro ew roj bû demê ev çûn Newrozê sala 91 bû tê bîra te? Belê xweşik tê bîra min belê. Erê û rastî ja ji wê wextê de wek dibêjê karê hunerî bû li cem min nebû karekî taybet wek yanî no ji bo bo xwe kar bikim karekî gelerî bû folklorî ji bo miletê me bû em mecmua bûn yanî kom dibe mecmua Wî çaxî yanî alîkariya min jî kêm bû bi rastî. Kesê alîkariya min nedikir di wê derê de. Bes ez çûm koma yanî wextê xwe pê derbas dikir. Me alîkariya hevalê xwe dikirin. Bi hazirbûna xwe di nav wê komê de hevalê me gelek bûn bi rastî. Yanî em fêrî karê çawa karê cemaî Çi fêda wê heyî meselen? Ekîd fêda wê heyî yanî karê karê cemaî ne wek karê taybet mirovek ji xwe bike hêzekê dide mirova hêzekê dide jiyana mero hêzekê dide giyanê mero meselen tiştekî yanî bi rastî tecrüba gelekî xweş bû me derbas kir gel wan hevala û fêde baş min kirin ez elmî stranê folklorî jiyana Cemaî meselen gelekî xweş bû bo me. Em gelek kes Newrozê me xweş bû. Newrozê me dema em diçûn û rêcîmê em disekinandin û xor dadixistin û Ez ê vêna ez ê vêna ji te bêjim tê bîra te wextê ku Newroza em derket motuyekê rehmetê Kemal ê qismê devka bû ê reqsê bû wextê ku te dî pîreka îcadriya pîreka ri cihaz dibirin ser mesrehê Bele. Zilama newêrî bûn cî diwa digirtin cêbê eskera li wir bûn ew digirtin ew dibirin mane îca carkê Kemal bir xistin cêbê di û Ala fikra ew dayika Kemal dibû kiza metka camû bû bes min ji wer negotibû metka camû bû û Omerî jî têra xwe bû te dî şaşkayê girêdayî bû Goye we got çawa Kemal birî walla ez ê bêm wara hişt pêlava xwe û çû wana pênc deqa Belê, belê. Pênc deqa de ew xelas kir. Zane ev giş yani teqrîben 5 metre di ortama û cêbê de bû. Me nikarî bû tiştek bikira illa dayika wî. Ca Kemal maşallah yani rehma Xwedê li wan bi. Rola me jina jî hebû me keçik bûn di komê de dema sala Basil çû mir kes derneket em derketin û me xwe avêt ser cîhaz ji bo cîhaz nebin û em gişt li dorê kom dibûn. Zanî yani ew rojana çiqas xweş bûn. Yani bawer bi rejîm çiqas xurt bû jî me qender qirşekî wek bêjin em Kurd em dê qender qirşekî me hesabê wa bi difringane dikir. Em xurt bûn bi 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 hijêkirina xwe bi girtina hevdû ji hevdû re em gelekî xurt bûn û ew tiştê ku me tecrîh dikir li ser wî karî jî yani ew tiştê ana hunermend pê difikirin ew tiştê ana xelk pê difikirin tune bû tenê îrade bû tenê dilxwestin bû Belê karekî karekî ji bo vî miletî bikin. Belê belê em hinkî ser jiyana te bisekinin. Em ê roja ku me bînin rojekî taybet. Necah Hîvo dibêje yaho de were ez vê strana wê dixwazim. أريد منها أغنية تميزت بها بها تميزت بها بشكل كبير داهو دورة إذا كتبت اها سبيلك نادر يا دور صح اللي بيسان دبقى يا داهو دورة نجاح حيفو براستيا وجي البندي تيج وقت جو ما بوستر دا خسيت بيجي از البندي اعتدال وسترانه ببم سرچاوی من سلاوی می جێر و ji hemî temaşevanan re û ji hemî mêvanê te re jî înşallah me bêjin bela serçava. Aha. Em te ana bêjam bihim di nav re em bimeşin hinekî. Em ê bimeşin piçekî bela. Belay bebe. Belê belê اعتدال ez ê bêjim hunermend û girêdana we bine tewa wa ve. Belê çi bandora we çi bandora we li ser millet heye? Gelo em bên li ser warê netewî bisekinin. Çi rola we di warê netewî de hebû wek hunermend? Çi rola we heye? Dikarê hinekî ji me re biaxive bandora we li ser millet wek hunermend? Bêguman dema bandor tune ba siyasî herol deriyê min nedixist, hero deriyê Mihemed Şêxo nedigirtin hepsa zindanayekî wek şivan perwer. Hunermendkî mezin ji welatê xwe mesela penaber nedibû, dernediket, perîşan nedibû. Bes çawa yanî ez bêjim dema hinek dibêjin, dema hinek dibêjin divê îşê hunermenda ji siyasetê tune kenê min bate ez gelekî qeherim ez ne bes dikim. Qeher çawa yanî îşê me jê tune ma heger îşê helbestvanan jê tune bê mana xwe îşê hunermenda jê tune îşê kes mana xwe îşê kesî jê tune Ge îşê me jê tune be, îşê kê jê hebe. Mane ew ew hunermendê ku strana dibêje. Stran çi? Stran gotin e. Stran ekîd yekî nivîskar dinivîsî. Mane hunermend tê li ser û dîna awaza jêr datîne. Hunermend tê xwe pêr teebîne ji bo ku wî dengê hanê wan gotina wî îhsasî wî hestî bigînî milet. Mane diriya wê stranî wê awazêrî bêtir tesîr dibe bilakis yani bêhtir ji ji hozanekî ki tu bixwînî wilo wilo çawa bê bê wek xwarina got tu tewa rola we yani gelekî ma şivan perwer di wextekî di şoreşik çêkir hemberî ehzaba bû wek dibêjin mane çima yanî bilaks ê binerî namin de no em jî cizek ji vî miletî ne yanî em cizek ji ez ne ji merîxê hatim û ê di ne ji mesela ji kewkebkî de hatî Belê اعتدال ez karim ji te bêjim belkî ez hingî bibûre ez te disekinînim rola we di referandûmê di wek hunermend ez bêjim hûn jî kê we piştgirîkî baş di referandûmê di wek hunermend li Kurdistanê wek Belê Belê, dikarî hinekî ji me re ser wê wê demê Berê wala berî referandum çê bibe ew hilbijartinê vî dawiyê berî na bi 20 roja mehkê em grûpek hebû li xortê me yê tenahiyê û ez û bavê Cûdî jî zilamê me Çeto em gel 80 kesî em mişê sê roj û şeva mişan heyam çûne Hewlêrê. Dema giyam wê derê jî li Parka Şanader aheng çêbû min wê derê jî muşareke kir li tevî hevalê xwe bûm rehmetê Said Gabarî û Mehmûd Ezîz û hunermendê me hemî li wir bûn ê ê ku li başûr in tevî. Rastî tecdîa gibaş bû em digihan çi gundî çi bajarî diriya xwe de Milet mev derket ji ber wê wextê hinde kes ne vê referandomê re bû, hinde kes ne vê gotina ku serok û biryara gûyî dabû. Em wek Kurd, ez wek Kurd însanekî adî ez dibêjim ne ne hunermend yanî ez wek kesekî adî ez dibêjim ew hilmê me yê xewna me yê ku rojkê roja Kurdistana me çêbibe. Çawa ez ê nerm dengê xwe nedim? Kes heye dengê xwe nede? Ji ew ew wextê ew biryar berî wê çê bibe em bi rastî baskê me çêbûn ne bes yanî em dimeşiyan xwedê em xwe nehsiyan sê roj û şeva em çûn di kampê me ê dareşkiranê wan jî em bihorî yanî bawerî em xwe nehsiyan pişî ez giya malê bes piçekî wilo em ez ê şam 20 roja ez navî Te stranek wê demê got di referandumê te stran gotin daxwaza stranê rojê belkî em sê ahenga zane hevalê me dibêjin stranê te dixwazin. Stranê te dixwazin Necah dibêje em strana wê dixwazin Ruqeya dibêje dengê wê xweş e û silava ji te dişîne gelek silav jî ji te tê. Stranekê te dixwazin tê karibe pêşî stranekê bêje em wek hunermend tu mêvana me yî em ê dûrê em ê derbasî warê jiyana Bela bela ez ê pê ez pêleka derya dûrim ez ê ji bo xatirê çavê wan bêjim. Ez ê diyarî hemî temaşevana û taybet ji bo hevala me jî bikin. Ez pêleka derya dûrim deha dewere Ez warekim jêrim jorim deha dewere Çîrokekim pir serborim deha dewere Birîndarim birîn korim deha dewere were deha dewere Ah, ah, Kebukeka. bê çiya me lawo dewere Buhareke bê giya me lawo dewere Jiyareke bê senya me lawo dewere Dilê dengî perîşan e deha dewere were deha dewere Bo te siyar û cemserim deha dewere Soz û eşqa te serwerim deha dewere Xweş û xemê te hilgêrim deha dewere Bo bêrîna sarî şerim deha dewere were deha dewere Ta bi mizgînî û xelatim lawo dewere Bê te bê êş û şewatim lawo dewere Bo te ti şahî û civatim lawo dewere Soza ve ez bo kez hatim lawo dewere were lawo dewere Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Sab qurban da ezifê min jî dawet li cem wan hebû helbestvankî me daweta wî bû. Texîr bûn xuyayî nema tên ew jî ala esas gîtara xwe alîkariyan bikirene. Em bê birova derketin. Heger kêmanî hevî qusura me afû Dengê te dengê te xweş e, bê muzîka jî dengê te xweş e, bê muzîk jî û bi muzîk jî dengê te xweş e. Her bijî ya têda her bijî bila me gelekî spas deng xweş. Belê em ê bên di 2004an de bi alîkariya xortin ji Qamişlo we orkestra çêkiribû Xewna Kurdî. Ez bêjim we çêkiribû bi amedebûna belê strana Xewna Kurdî. Gelek hunermend bi wer alîkar bûn bes di wê demê de wek daxwazê we neçûn serî di wê strana we de. Gelo çi sedem bû? Dikare ji me re bêje çi sedem bû strana Xewna Kurdî bo Xewna Kurdî Xortin hatin cem me ez jî wek ey hunermend hilbijartibûm ge zalkar bim buare pêşdar bim. Nizam min jî nizanîbû çi meseleyî piştî ku deng derket û nisxak anî ji min re li ser xewna kurdî bû xweş bû yanî bes çi lehn ew lehna erebî bû bes bi kurdî xweştir hatibû bi rastî yanî gelekî xweş hatibû bi gelekî jî gelekî jî ji a erebî xweştir bû. Destpêkê ez ne pê re bûm, min got, min got destpêkê we gotin van yana ji me re me awazek dijê daniya. Bes çibûn çêkirbûn yanî min nima me nima karîbû wek dibêjê tedexul pê bikira. Gelek hunermend dengê xwe jê kişandibûn ji tirsa rê cîmê re. Piştî 2004 jî tirs ket dilê xelkê de ji ber wa girtina û ji ber tedî vê çikirin yani ji piştî hezar 2004 de rewşa Kurdê me gelekî xerab bû. Ro bi ro wek dibêjê yani girtin çêdibû li vî alî vî alî girtinê eşwaî çêdibûn tirs xistin çavê xelkê de bi çi şeklî vaya bes û bi rixmê di wê di wê yani hadizê de jî ême min dengê xwe nekişand û Hesen Yusuf jî ew hem kompars bû hem esasî bû jî û ez jî pêre me dengê xwe nekişand. Bes gelek hunermend hebûn dengê xwe kişandin ji ber tirsa rejîmê re ez bawerim nizanim wekî diçe û ez nizanim. Bes yani tu kesî çavê me netişkenand bi rastî jî me karê xwe dikir û û me hesab jêr nedikir bi rastî. Wextê mero gişek bijî mero natirsi bes wextê ku çi bêjim ya Rabbî milet wextê çawa çi kir çi kir vê vê rejîmê em giş belawela kirin xwest yeko yeko wek bêjê bileqitîne kesê xuyanî şair bi mulehin bi stranbêj bi yek bi yek dixwest wan bigire wan tune bike ji bo vî miletî jî bişkîne ji ber tesîra hunermenda tesîra rewşenbîra gelekî li milet heye û siyasetmedara jî ez bawer im zaca hineke ji wan jî kir hûn giş zanin bê çi bû li wê derê. Yani daimen ez dibêjim ino wextê mero yek bê kes mero naxî nikare bixîne. Em ji rejîmê netirsiyan, em ji kê tirsiyan, em ji kesê dora xwe tirsiyan, Kurdê me. Gotinik me Kurda heye dibê kurmê darê ne ji darê bi derxe re nabe. Rejîmê bi destê hevalê me şerê me kir. Bi destê Kurdê me şerê me kir û em ketin û ew û bi ser ket. Ez bawer im bi ser ket yanî. Yanî em gelekî êşan. Em gelekî êşan û ev were çêbû jî dibêjin wereqa me ne destê me de yî. Çawa wereqa me miletê me ne destê me de yî. Destê me de yî wextê mero yek be Kurd wextê ku yek bana kes ba nikare. Wextê ku rejîm xurt bû şerê miletê Kurdî kir nikarîbû bana. Bes wextê ku em derketin ana pişî em tedî ez ji Qamişlo çûm Helebê ji ber rejîmê ez çûm. Ez ne ji ber xwe çûm. Rejîm dihat mala me gelek cara tehqîq mir dikirin em li dewlê. Iştegalî tafe digo em ê te ixtiyar bikin, em ê te bigirin. Du ê min got min bigirin, me bibin yanî hûn ji bo çi digo em newêrin. Min e yanî ev gotina wan menak jê heye digo em newêrin te bibin cumhurkî te heye. Yani gotina wan mezin e lê ez jî pêsam eno ev gelekî mezin e. Destê kê şerê min kirin destê hevalên hinek hebûn emîl bûn hinek Kurdin nav eşîra me de hebûn. Mesela dede hiştin yani heta emrê ixtiyala me hat emrê kuştina me hat. Min jî pê nizanîbû heta heflak çêbûn Qamişlo Mitehidê me lawê metka min e got me go Sadûn Cabir û Ilyas Xidir wê bînin Qamişlo wê heflakê ji war çêkin em hez kin tu jî bar dakevin. Wextê em çûn salê we got me dîtî got dibêjin got îtîdal her ser mesrehe me bikujin wiha jê heye. Bala xwe bê yanî milyonek kirbûn meselen çi jê dibêjin bidin ey kes bes me bibînin ser mesreha ez bisirê me bikujin me milyonkê bidin wan bisewrî hevalê me hin hinek zanin hinek zanin wê demê wê demê zordariya rejîmê gelekî xurt bû gelekî taybet wextê got distê nêzîkî mero bi mero bêtir dêşê rejîmê dê nalîkî û ji çaxê em çûn Helebê em çûn Helebê Piştî wêna dawe ji mir dihat ji Beyrûdê ji Dubeyê ji Cala Kurdî hat li Beyrûdê jî li Mithefa Uzema a tedî heykel wek bêjê timsalê rehmetê Mela Mistefa Barzanî xistin wê derê. Wê munasebê ahengek mezin çêkirin ez jî yek ji wa kesa ez dawet kirî bûm pênc asfê xwe birin û û me wek bêjê sala qes orîsk û me hefle çêkir. û jê pê dê ez sekinîm nefsiya me zayî bûbû bi rastî. Piştî wê em tedî ev şer dest pê kir, şerê Sûriyê. Em hatin Kurdistanê. Tu çû Libnanê li hazir bû li Dubey û Libnanê vexwendin ji te dihatin. Nedigotin bi erebî bistirê yan de ti carî hewl nedan ji te nedigotin bi erebî bistirên û stranê erebî. Belê belê çawa firsetê erebî gelek ji min hatin rastî li xasten ji Beyrûdiya yanî tu zanê Beyrûdê cê fenê lê cê hunerê yî. Di stranê gelekî xweş ji min çêkirin ser mistewa alem li erebî ez karim bêjim. Rastî min lê guhdar kir min hez ji wan kir bes min îtîzara xwe ji wan xwest. Got wan ez erebî nasirim yani hene ê got xizmeta hunera erebî bikilî. Em em hacetî ku hinek ji bo me xizmetê bike dengê me bigîne alimê em ji vî halê derkevin em jî yani em tim vê pirsê ji xwe dikin em bêjin çima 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 em nebûn xwedî dewlet çima em ne wekemî mileta em em serketî ninî yani hîn ez herim erebî jî bistrêm karîseyê ez xwedî me de em yani em nikarim vî tiştî bikim. Ji Tirkiyê jî ji min gelek fırsat hatin. Sane em ê em ê di nav di nav hevpeyvîna xwe de em ê bên jî ew doza kanalê ku gişter bûn û lo bes ez dixwazim lo em hin bi hin em bi hev re bin. Belê îtîdal ew kî bû ew kesê ku destpêkê piştgiriya te kirin. Bûn piştgir ji te re di destpêka karê te yê hunerî de. Rehmetê layê apê min bû Abdulbaqî. û malbata min jî yanî ez çi bêjim ino ne dijî karê min bûn û ne alîkarî bûn jî yanî ne alîkar bûn ew qesî hez hunerê dikirin bes ne yanî feqîra çi bêjim yanî zêdî mistewa wa bû nikarîbûn ji bo min tiştekî bikin. Lawkê apê min bêjim wê demê wê demê rê li pêşiya keçikê tune bû negê nikaribûn tişkî ji te re bikin wê demê Ne bavê min bavê min mutedeyîn bû îsakî sofî bû mirîdê mala şêx bû digot ev tişt heram in yanî ji ber biro yanî îsanî adî adî bû. Gelek malbat hebûn keçikê wan diçû koma distran hinek hinek ji wan ne heme. Taban qedexe bû yanî ez karim bêjim sêr bê nav sêr bê miletê me di qedexe bû no jin strana bêje yanî di wê wextê de Maşallah ê me ez bi qey doh bû yanî. Ev emrek çêbûyî fikra min di doh. Qedexe hebû ji yanî aliyê şekil am ji xelkê gişave bes çi ino yanî ne ew ew dijatiya wilo ino çi bêjim yanî ino me biêşînin heya wê dereca ino tiştê nebaş û negiyabû hedî bes çi gotin bû yanî gotin bû feqet. Di ser adat û teqalîdê me û nikarî bûn rêkeke vekin wê bê min qîza wa dirên ser mesreha qîza wa disê gelek gotin wê demê dihatin gotin me pêl gelek gotina kir û me pêl gelek Lakî apê min carkê ji bavê mir gotibû daweta qîza apê xwe min stirabû me dawetek mezin çêkiribû ez jî mişarik bûm lê wê çaxê Merwan Sebrî bû tedî hunermendê wê çaxê ev bûn. û yekî ji Hesekê bû. Em hom min jî stira, min stran baş gotin meno wî çaxê emrê me nebûbû 15 salî. Îca bavê min carkê hat malê madî ne bes mir ne yani îş xwe ji me netanî bawer bik wilo musalim bû. Ja min war digo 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 law min bihîstî go gotî îktîdarê dawetê stirayî ev çi mesele Em serê xwe xist bin li hev. Xwe veçar. Xewr biba. Ma hîn hîn şevek baçixa çilem. Em hom du de zirabû midî şevêrka wa xweş ez rabûm xwe nikarî bû nav ciya de bû. Te dî giş xurfakê wilo. Îca wilo bû behs min goya bû ma Kulsum jî qiza qiza mela şêxa bû heca bû îca keniya ne yanî bes çi no rê li ber min negirt yanî digotin gotin digo ne baş e law heram e guneh e bes ez dizî diçûm ele fikre ne no pêş çavê wî ev dizî diçûm dayê apê min dihat dû min û ev dizî diçûm mala wan û ev diçûm komê û tu zanî yanî em ji hera xerbî diçûn cimayê em diçûn qudûr bek nav heriya hanê de ew heriya han Belê ew rojê sar ew baranê xweş îro way bes baran bal erdê ba dibê em biçûbana rastî me zehmetî gelek dîtin bes xweş bû. Erê bes xêr jî hebû baran tim hebû aneka baran tim xelk xwarinê datînî zarok aro û dibê ya Rebî bûka me baran divê meş bûka me sava bê meş xwedê baran divê. Heta ev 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 tişta jî min dî mane mala cîranê me cîranê me hebûn tiştê wilo dikirin çalakî hukmî ew wilo bêtir wek bêjê vekirî bûn êm bavên piçkî mütedeyîn bûne û qesî yanî dûrî ba ecwa bû mala ew ji xalanê me ne hendo bavê çinar Birayê wê wana hemiya carê serê salê dihat çekê pîreka xwe dikirin fadil wana. Îca dihatin bavê min dixwestin zanibû te deyne digot serê salê vînê salê û rî xwe vedikirin û tenî û wilo henek menek dikirin û tê direqisîn û diçûn. Wextê baranê jî tê bîra min me ev dîtî yanî ev adeta ye. Bûkek hebû bûkek darikî bes nayê bîra min bê me çi digot bes ille di strana di helbesa rehmetî Ferhadê Eçmo min xwend me ew stran got jî strana zaroka te dî bes ew adet min dî min bi çavê xwe dî û ev nav zaroka de bû em çi mala cîrana av ser me dat kirin Me çin digotin bis nayê bîra maalesef. Hê jî dibêjin dibê meş xwedê bûka me savar divê meş xwedê baran divê. Tên bîra min tişim piçûkanî bi rastî wek bîranîna Wala gelek tişnan bîra min bi rastî jî. Belê Îtîdal te di koma xelat ya folklorî kurdî de demekê baş te kar kiriye. Bi rastî ême bala min gelekî dikişan belkî wextê nemir Doktor Ebdulmecîd dilovaniya xwedê lê cenazê wî anîn Ez te pêşiya milet gişî bûn. Te ji min digot kabê hewarê hewar û te distira. Ê min bitkir hewar û te distebdû te distira. Ma te te dikir hewar ê zaroka min ji ber min çû. Ez ji em ji dewara zorê. Em peya meşiyan. Zorê ez çi rojî nav ciyad ma dewara zorê em meşiyan dibê sermê heya meselê ji saet 6 em derketin belê belê saet 6 sibê derketin û em ma xwedê lê be. Rehma Xwedê lê bê. Stranê malek bêranînê li ba me lê strana wî hekîmê min min derman bik di koma xelatê wa hat belakirin. Û gelekî yanî guhdan li ser wê stranê bû. Ji ber wilo ez xwazim anaka go go ew dem hinekî ti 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 milê vegerîn û tişta maşevana re ew hevpeyvînik navbera diktor Dilovane Xwedê lê Diktor Ebdulmecîd û nexweşa wî de bû. Nexweşa wî ji Helebê bû. Digo bi hev re diştexilîn digo hekîmê min derman derman bîne lo. Hîn wî çeto nekiribû. Xwarziya wî cîranê me bû. Rojkê go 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 xalê me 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 wî ezimandî ser goşê keroşka. Go wer alî me te dî dîwarê me bi heva bû nîzamê. Ez çûm min dî doktor û medama xwe hatin wê de hîn ez nûka diçûm destpêka min bû ez cara ewilî çûbûm komê. Kêfa xwe gelek anî min jî fedî dikir gelekî fedî kum kir nekir ez derbas nebûm. Pişê ez çûm komê Min nizanîbû ew qasî yanî alîkar bû bi komê re. Got wela ev helbestê got çêkirine ê diktor in ez nihwa sekinî we. Belê me gelek helbestê gotin Sankî ezîm bû ne bes ji ber strana bi şev yanî nîva şevê ba xelk muhtacî alîkar bû alîkar bû bi hejara re bi xizana re alîkar bû. Xwedê lê berê vê vara. Slavê min ji malbata wî jî hene. û ew stran gotibû te bêje rastî komê me geleka gotibû di nav CD de wî çaxî me li gundekî dizî te dî ma ev stranê wilo me dizî li gunda çêdikirin. Wî çaxî ne şabînê çêbû li ser destê min bû ev stran me digo ka me bêjim. Ez ê bêjim. Hewarê hewarê ez bêjim pêşiyana Hewarê ji min te kir hewar ala qitsê me de min got hewarê Hewarê li min pepûkê Belengazê li me bext reşê li me bêkesê li me bêcê li me bêwarê hawayê. Vane yara çi bi serê me danî Stenê Kurd Ji vê pê ve min çi kirî harî. Ev bû û a dijî hey. Hekîmê min min derman bik belê em ê îro ev helbestê Doktor Ebdulmecîd in belê. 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 Hekîmê min min derman bik Derman bîne lo Bêrîna min tu nezanî çenda alîne lo Fosforuna palmu xerde serdanîne lo Cara xerde dêlo canê dikişîne lo. Neyronê bexdê go xerdel çi qas bîne Kaniya xurma lo zêwana çikîne Neyronê bexdê go xerde çi qas bîne Kaniya xurman û zêwana çikîne Şona xerde li Helebça gul vebîne Şona xerde li Helebça gul vebîne. Bav û dayika min Helebca şewitîne lo. Xweş bawerîn lo hekîmo derman nîne lo. Bav û dayika min Helebca şewitîne lo. Xweş bawerî lo hekîmo derman nîne lo. Spas bo. Spas, spas, saet xweş. Te çend sala me vegerand? Te çend sala me vegerand da beyri anînê me evre belê. Salê 91 bûn. 80 niha belê ye. Ew kaset not û yekê de bû ez dibêjim derket. Kaset not û yekê de bû bes ev stran demê me di komê digo sala 89 de bû tê bîra te ne? Taswîra wê û çûnçolê û bes belav nebû kete şî. Belkî jî belkî ez am gelekî di belkî di rihlê me dem derdiketin û ê rihlê de. Belê belê dema me Helebça digot û û hekîmê min derman bi dû te digot belê saet xweş. Gelek giranî me bev re hene em em hatine em Wala girêmat. Gelekî xêr e wala mî belê belê اعتدال di notî de te kasêtek derxist kasêta te ya di notî de derket Gelo wê demê kî alîkar bû bi te re bi awazên wê bi wê demê yanî wek me gotin û keçik tu keçik bû tu zaro bû jî tu ne mezin bû jî wê demê de wê wê astengî jî min pêşiya me ro wê alîkarîn baş me ro lazim bin kê alîkar bû bi te re bi awazan bi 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 helbestan di wê demê de. Bi rastî wek me ana berî ana got rehmetî Ebdilbaqî gelekî alîkar bû min re. û wî ji mir stran anîn û yanî wî ji mir kom dikirin û didan hev û em diçûn mala hevakî me hebû ew jî Ehmed Cemîl û yekî dî û mala Merwan em kom dibûn carê ji bo bes em hafiz bikin û li mala wan jî carê yanî gelek cara apê min ne malê bû sofî bû tedî derî digirt û wî ha ji me tune bû carê em ebrova dikir heya dede me wek bêjê Seciran tescîlatê Sony bû çax heyana û kasê cem min nemayî bawer bik. Bes çi stran xweş tê hebûn yanî wî çaxî. Strana hey insan insan tê bîra min ew ji bîra min nare. Tu maye bê tu maye bê wijdan belê ew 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 belekî ew ji ber xwe ew stran diket dilê me rode. Gelo çîrok wê stranê Belê Çîrokek wê stranê li cem te hebû te ew stranaye yanî erê erê xwe bêje. Berê go bibe hey însan însan wî çaxî hîn ez tedîr mala bavê xwe bûm emrê min 14 salî bû kêmtir bû ez bêjim. Min ji xwe hundir rêj dikir û min hema nizanim ew gotin wilo dihat ser zimanê min min digot milet bê welat miletê bê Bi te rêj dikir ji Agatha Christie digot çima te ev tiştê xwe Ne yanî me wilo ketibû ser zimanê min heya lawkê apê min got ka were ev tu çi dibêjê Xwedê lehna te xweşî ji ew stran kir hey însan însan û me xist û CD ew jî û a rehmetê Kanîwar Stranek ji wî jî sendibû ewa dibê tu ji bîra min tu car narê te dî stayî wî jî û ew dibê hey cîhan dema tey vala hey cîhan xwezî xwezî ewa cegerxwîn bû helbest xwezî xwezî min te nedîba te dilê me geriba Xwedê dema te bîra min jî û hey cîhan hey cîhan dema tey vala û بس ew sernametê hindî got te digot ev her stranê vê tawê dikariş mer ana hey insan insan tema ama te çend mefkaş me tekar kes kar mişter bêjim ji ber go ji bîra min çû meqta di dua min kir nekir nehatî bîra min tu bawer dikir ji ber cem min jî tune ye wê jî û tu ji bîra min Değil. Hey insan insan, hey insan insan, hey insan insan, hey insan insan. Tu maye bidil, maye bi wijdan. Tu maye bidil, maye bi wijdan. Evînî gelek xweş e ez bo me bêrîna evîn. Carek ez wenda kirim dilê min kiriye xwîn. Evînî gelek xweş e ez bo me bêrîna evîn. Carek ez wenda kirim dilê min kiriye xwîn. Dilêm dilêm bire xweşê me dûr kire. Here xwelî li te be. Dilêm dilêm bire xweşê me dûr kire. Here xwelî li te be. Hey insan insan hey insan insan. Xwedê binayê bîran bibûne. Spas xweş bû xweş bû Tengî dide gotîne. Belê belê kasêta te notî bû bes ti ji bîra min ti car narê ez bêjim ew jî wek hindî te digotin ne ew belkî awazê te ne hindî bû. Çî nav du midwere Xalid ka ziqatê. Ti ji bîra min ti car narê Her dem tu bala min î. Ji bîra min ti car narê Her dem tu bala min î. Dilê Ji bîra kirî. Dilê çavên tîne xwarî. Tu yara min î ne tu yara min î. Dayika min rabe lorîne. Tîne xwarî tu yara min. Za Xwedê nayê bîra min. Dayika min î. Ez ê bînim bîra te, ez ê bînim bîra te. Hêsrên xwînê çavên têne xwar tu dayika min î. Belkî belkî dilê guhdar kê min Kurdistan xweş e şêrîn e. Belê dayikê rabe me lorîn e. Kurdistan xweş e. Xweş e şêrîn e. Dayika min dayika min rabe me rabe lorîn e rabe lorîn e. Tên bîra min belê belê. Rabe dayikê me lorîn e. Kurdistan xweş e şêrîn e. Vê welatî xwendistînin çaka cîhanê. Ji bîra kiriya min ji bîra Ez ê kasêta te ji te bînim, ez ê kasêta te ji te bînim û ez ê bişînim cem te dihokê wê kasêtê. Em ê li arşîv bigerin. Xwedê ez lê negeriya me, min serê xwe neêşand. Yani Na na cem Çinar li cem Çinar Hindo heye û cem Çinar Kiço hebe li cem wê na heye em ê karin. Wow, silavên jê re. Ew jî wa bi me re yê danî dest xweş hevala Îtîdal. Waw jî slava ji te dişîne. Slavê gelek temaşevan slava dişînin. Gelekî bi xêr ji we gişare. Belê Îtîdal bi rastî em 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 kêfxweş in ku îro tu bi me re yî û bi wa dengê xwe xweş û bi wa bîranînê xweş ku îro em bi hev re bin. Belê Îtîdal çi astengiyên giran ku hatin pêşiya te di rola te hunerî de, di rola stranê de ma gotin. Yani astengiyên giran çi bûne hatin pêşiya te? Bi rastî ne yanî Ez çi bêjim mesela hunermenda tiştekî zor e lê yanî jiyana wan. Yanî heyeta wan karê hunerî ne bi hesanî wilo çêdibe. Yanî xaseten ez karim bêjim ana yekî nivîskar bê tê pelekî û qelemekî bîn û ji xwe re bînivîsînim mane sehel e. Yekî resam bi ji xwe pelekî tîne hinek elwana tîne û dirisimîn yanî wek ana meselen ez bi tenê nexweş im. Destek ji bi tenê ji hunermenda re nikarî bi ser xîn yanî destek tenê em nikarim. Ji ber tu zan çima? Yanî stranbêj hacetî tu çi ye? Hacetî kesekî ku alîkariya wî madî bike, alîkariya wî strana bike, alîkariya wî dikarê întacê û belavkirinê bike. Awaz hela ev tiştê wilo ana bûyîn bi hesanî bes çi? Eno gelek tişt divê heya kom bibe heya ku hunermendekî bi ser xîne. Yani gelek gelek tişt divê ne hindek. Û ya herî giring jî ê ku bû sebeb ji min re yani heya anakê stranê min gelek bes min klîp çê nekirine û belkî gelek kes jî heta ji Qamişlo min nas nakin. Stranê min belav bûn bê ku ez klîpa çê bikim. Xasan ew CDya min ê a 2008 Ez hatim Kurdistanê gobayî taksiya de ez ji xwe lê guhdar dikim. Qamişlo bela nebû û min klîp çê nekir ji ber madê. Yanî astengiyê pêşî cem madê bû. Dû de ê bû olî. Dest pê kawê teban. Piştî ji wan merhela gişî derbas bûm ew astengî eşîrî û gotina û qal û qultka ana em giyan merhelakê dilê ew tişkên bûyî nema. Ji ana astengiya herî mezin li cem min çi yî? Madeyî lê. Yani ya ku dihêlê ez bisekinim. Min bi çiqas stran çêkirin ji bo zarokan, min çiqas stran çêkirin ji bo mezinahan, min jî PTV û ana jî, ana jî heya ana jî li cem hene ez dixwazim bisecilînim. Giran e tecîla wa ez nikarim kes alîkariya min nake yanî kes alîkariyê min tune ye. Belê ana ana şmer hat nizanim pirsek hat kê pirsiyê nizanim bes got ew strana te ji bo zaroka xwe strayî ez nizanim ger strana te ji bo zarokên te hebin hene li cem te te stran barî lekil mufeqî we necah هاني هاني برازي دبيشه لك الموفقية والنجاح دوما فنان اعتدال أرجو أن نسمع أغنية الذي غنيتها لأجل طفلتك. بنبي وتشي سترانة تكاري نشمر بستري. Spasiya kim serçavê me ew jî gelek xêr bê. Mijwar got ne ew stran mijwar gotibû yanî? Nizanim bêje nizanim ew dibêje belkî bîranê te kem tînin bîra te ji ber dûrbûn û koçberî û tu çû li Helebê û tu derket. Ekminî ekminî dibistan hebû carkê ez bawer min jê şand da çiko çiko sefarî bû. Ew ê zarokan ew kaseta zaroka de yê ê bes te ana stranekê xwe ji mer bêj tişek cem te hezirê te ana bêjim. Kêfa wey mecal heb mê bêje. Mecal heye nera mecal min tera bin heya sibê wek go lay remot got go keçik li dawetê dieciban digom were ne heya sibê ev jî Seta bin heya sibê me teeciban. Babê babê delîl anî bîram babê delîl. Em çelî Babê delîl anî bîram min silavê min ji wîr henî bi rastî camêrekî serxwere ye. Çawa bêjim siranek par wextê berî ana tedî wextê Efrîket wek bêjê bin destê dijmina de îca wî jî siranek çêkiribû ser Efrînê îca guhatî dalbêj hîn wilo çend roj ser neçû me dî ket lê ke destê Tirka de û min got ew koka te negot te nesecna min got ew delîl ma ket ez ê bavêjim ser kê danî em em li bik zeytûnê Efrînê dibê çi dibê Li Efrîna me delal ceng û şer e. Dijmin ti carî bi me nak yanî bi me nikare ê çawa bi me nikare. Çû ketê û îhtîlal kir û îstislam bû wek bêjê. Min got Xwedê ez nabêjim mucamela zêde mubalaxa zêde ez hejê nakêm yê bi rastî yanî wextê ket em aciz bûn. Min got ez vê stranê nabêjim. Îca te ew anî bîra min gelekî dixwest ez vê stranê bêjim. Ya wî me jêr ew jî hunermendekî me hêja û delalê cê rêzgirtinê bi rastî. Ekîd ekîd ekîd. Gelekî jêr digirin belê ji kem di strayê û gelekî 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 xizmet ji ji hunera Kurdî re kirine bavê delî. Heya ana jî dikê camêr û çi lazim bê ji mer bêje em hazir yani hazir li ber me. Rêzgirtinê jêr dikirin saburê me jêr belê. Belê stranekê ji mer bêj, stranekê ji mer bêj, stranê xwe xweş. Em ê strana vê êvarê bêjin. Piçkî belewlo şixulê melhûb be, tamam. Ev strana helbestvanê me mezin ew jî a Xemgînê Remoyê û awazê min e ez ê bêjim. Dikare hevalê xwe jî bîne. Hevalê te yê tembûrê dixînê jî dikarî wî bînê ser şaşê ew jî kê. Dikarî bê kêleka bînê. Bera qenêzîkê te rûnê. Ji bo derket vera dûr ew ji xwe temaşe bike. Na na vera qenê xwazî. Kincekî nû hatî camê ji kapê hatî heya wê de ji bo kar bimire. Belê belê saeta wî xweş. Başim. Rê bimire. Vê êvarê evîndaro ez ê basê bo te vekim. Vê êvarê evîndaro ez ê basê bo te vekim. Kêra sekî şevîniya ez ê bejn û bala vekim. Kêra sekî şevîniya ez ê bejn û bala vekim. Bêbarî, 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 bêbarî. Şişimeyê û xeyala li hemberî hevdu deynin. Bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî. Şeva xwe, şeva me ye, şeva yar û evîndara. Şeva xwe, şeva me ye, şeva yar û evîndara. Bi xeyalê serxweşiyê em ê herin ji wan wara. Bi xeyalê serxweşiyê em ê herin ji wan wara. Bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî, bi êvarî. Gelek spas. Her bijî, her bijî, spas, spas bo te. Dixwazim îro em stranê xwe bêjin ama. Xwe em dixwazin strana bêjin. Ma wela em hingî got wek dextê li nefsa me giş a bûyû, bi giş koçber bûnim, bi giş devera derketin em bi strana hingî bêne xwe derxînin. Bi rastî stran jî gelek çîroka ê ê ê demên borî gelekî em di riya strana de em dibînin. Em lan stranên şera ku guhdarî dikin em bînin çîrokên di wa de ne ku em nizanin belkî em helbestvan navê wî jî nas nekin. Lê em bi diriya denga re gelek çîrok ji me tên gotin. Belê stran ew çîroka çîroka çîrokên dîrokî em diriya denge re nas nas dikin. Belê saet xweş. Belê îtîdal. Strana dikin maşallah. Dikin bi strana vê name derdikeve û stranê me dengê me xweş in. Dengê Kurdê me xweş in, jinê wek we dengê wan xweş in. Belê ez xwe ji dixwim navê dengê min nexweş im wele bes ez dengê dengê hunermendê min nexweş dengê min ji bo helbesta baş e. Maşallah. Belê spas. Belê Îtîdal çi pêşenyar ji kanalên Kurdî ji ter hatine? Gelo hatin nîşandan gelo pêşenyar tişk ji ter hatine ji kanalê me Kurdî Em dibînin ku gelek hunermend li ser kanalên Kurdî peşdar dibin programa de di devera de gelo ji ji dervî Kurdistanê ji kanalê min Kurdî em dizanin ge hene belê pêşinyar şer hatine tiştek. Ekîd wextê 2011 destpêka vî şerî ez hatim Tirkî hatim Bakur dawe ji min hatibû ser qenata TRT 6 Aliyê ez ê gotina te bisekinînim hunermend Şevger Hovik dibêje slavê me بلغوا تحياتي للفنانة اعتدال أنا أعرفها بالصوت والأداء الجميل هنرمند شفقار شفقار Çavê min silavê min ji jêr hene. Belê. Silavê min ji jêr hene gelek spas bo Gelekî spas gelekî bixêr ji bo wî jî belê û ji bo gişa jî û temaşevana gişa belê. Îca em ê vegerên ji berê ez ji bîr kim, ez tişta ji bîr kim carê. Belê pêşniyarê ji kanalê Kurdî te got 2011 Belê belê. Ez hatim Tirkî li wê derê programê Fatê ez daxwaz kiribûm. Me hindek stran got û piştî wê mudîrê qenatê em daxwaz kirin mektewayî. Got me ez hez kim tu vî programî han rêve bibe min got ez hez nakim têkevim dosa kesî de. Heger program kî dibe ez ê binerim ez ê pê bifikirim. Wî çaxî hîn zarokê min li Helebê bûn. Em ez hatibûm wek mêvan. Bi rastî sê çar qenatê wê derê yek Diclê hebû yek Adî û yek TRT. Bi rastî yanî meblexek xeyalî ji min re erd kirin û û xizmeta min de bûn û digotin zarokê xwe bîn em ê xizmeta te bikin û şiqa pêş min kirin û gelek yanî rahatin tişkî ne tebîî bi rastî jî got bes tu wer vê derê tê programkî pêşkêş bike û cih jî pêş min kirin cihê wan gelekî xweş bû û pênc roja li mam hemî cihê wan dîtin yanî bes ez nemam hez nekir ez bimînim ji ber yanî heta mala ez lê kurdek wek me yî lê wek min û te ye. Bisewirî zarokê xwe re Tirkî daxiv, zarokî nizanin Kurdî biaxivin. Ez aciz bûm. Dev davêt dev davêtin wê wê qenalê. Hevdû xayîn dikin. Meselen ez fikirîm ez ez nemê yanî ez gelekî aciz bûm. Got xwedê ez vî programê elvan van qenewata ez neqedimînim. Qenatê dijî ji min re erd şandin Min hez nekir ez bimînim Tirkiyê bi rastî jî. Ji ber yanî min hez wê de nekir. Ez bi rastî bêjim. Ez hatim Kurdistanê jî çend roja mam ez vegeriyam Helebê û şer dest pê kir wek bêjê giran bû em reviyan hema min got em ê herin Kurdistana Başûr Li vê de aramî heye, em ê xizmetê bikin, ekîd ew ê jî xizmeta me de bin, em ê karê xwe yê kurdewarî bikin. Kurdê me ne yani wê çavê xwe bidin me tu bikî neke Kurdistanê lê ev perçeyê ku azad yanî tu bê tu bikî neke ne wek hemî deveray. Û em hatin vê derê û bi rastî ji li vê derê qenatê vê derê gelek cara dişînin dû min ji bo hevpeyvîna hindek ji wan ne hemî. Hin hîn ez neçûme ser qenata gelekî illa War TV carkê ez çûme û daxwaz nekirine hîn ew bes wekî dî Tirkiyê daxwaz kirin li Beyrûdê daxwaz dikirin ku ez karekî wek dibêjê mecalê erebî ez war kar bikim tu programa di bi rastî me nekir. Belê, belê. Ez bêjim temaşevanek bi navê Şêx Mûs Şemdîn dibêje Hel bi imkan el-fenana i'tidal en tughani ugniyet el-merhuma Ayşe Şam? Çawa ma em ser em ser em ser dengê wan mezin bû law. Dikare dikare Strankê bêjin. Mawalekê wê bêjin. Stranekê wê bêjin mawalekê bêjin. Kîja bêjim qederê lêlê bê mal û tu kîjan nî tu wilo tu nefsa xwe tu mirtah dibîne ma bêj mere. Lêlê bê mal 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 Tu nekinî wezê ji xwe re taşekî lê bê mal. Lê lê bê mal. Tu ne dirêjî ji hewsa dilê xwe re heman tokî bajariya çêkim bejna tekê. Lê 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 bê mal. Tu ne sêvî sêvê meletiyê sal 12 meh paşila xwe de digerîne. Rojê Remezanê sihor û fitara bi te vekim lê Sevdalika çavî te me Wez heyrana bejna te me dê were bîmal Ay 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 ay. Her bijî her bijî dest. باعتبار تجي جنا والله تنا قرملو بالله تنستينا والله تنا قرملو بالله تنستينا دردي هوي والله نفسينا دردي هوي هوي والله نفسينا Jinê tarê bi dost û yarê Jinê wî tarê no bi dost û yarê Li malê bê xwe her dem bê çarê Li malê bê çarê her dem bê halê Wallah te nagirîne bille te nastîne Wallah te nagirîne bille te nastîne Derdê hewî والله نفسيني دردي هوي هوي والله نفسيني. وعيدي. Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil devra min Tenê hiştim ay dilê şev çima çû Wê ez kuştim ay dilê şev çima çû Rabe peykev ay dil zû wê werîne Her bijî her bijî spas spas. Bi rastî îro hunermend bi me re hene gelek hunermend cih kêfxweşiyê bi me re yê hunermend Rênas Cizrawî em kêfxweş in ku bi me temaşe dikin bi me re ne bi me re guhdar in û îşev bi me re ne em xêrhatina hemû hunermenda dikin ku îro ew jî kê bi me re Çava slavê min jî ji war hene gelek bi xêr bî. Belê, belê. Belê Etîdal, bi rastî wek me dît hunermend Mehmûd Ezîz Şakir me dît stranek we çêkiribû. Ê dikarî hinekî ji me wê stranê bisekine tu û hunermendê mezin Stav û Rêzê me jê re Mehmûd Ezîz Şakir. Stranek kevn gelekî kevn bû ew strana ku vê dawiyê me çêkir ev hey teqrîben kêmî 20 roja teqrîben emrê 50 sal bû yani gelekî kevn e. Ji mir dişand zû digot ka em neh bikin rastî kevn bû dengê wê xweş nedihat me min ser serê xwe davêt. Vê dawî em ser sekinîn gelekî xweş bû yanî meqamatê wê tê guhertin û û wilo dan û sendinek jin navbêna jin û mêr gelekî xweş heye yanî bi rastî yanî kêfa me gelekî ca jêr hat. Rabû secilan di li vê derê li kampê li stûdya Xemgîn a Elî Elî Xemgîn û me xelas kir û feqîro tedî ew xeberiya mesela rehmetiyê birî wî hat û rawistiyan anakî rehma Xwedê lê bê Mihemed Elî Şakir jî wî ji mir stranek şandin Livaniya Xwedê lê bê belê bi rastî ew jî cê mixabiniyê bû oxirbûna wî dema ku kêfa me kêfa me gelekî jê hat li gor karê wî li gor netewa wî li gor ge xizmet ji huneriya Kurdî re kir bi rastî cê mixabiniyê bû dilovaniya Xwedê lê bê belê îtîdal belê belê têkiliyên te belê têkiliyên te û û dilovaniya Xwedê lê bi hunermend Mihemed Elî Şakir bi hev re hebûn. Erê e di riya mamoste Mehmûd Ezîz berî em ji Sûriyê bên vê derê jî em carekê çûn mêvandar li wê derê li serê kaniyê hîn wextê 2000 û çenda bû hefta bû berî heşta ez bêjim em çûn mala wî em çûn mala rehmetê bê bihar wek bêjî em çûn wê derê jî me me wî dî berî ku here rehmetê Stranê xwe digotin çawa çêkirbûna wê hebs û zindan û wekî dî. Em çûn mala rehmetê Mihemed Elî jî kêfayê gelekî ji min û însanekî heyatê bê bes mutewade heyatê bê bes yani bîngeh bû û tu lê dinerî te digot ne ew yani ev ne ew ne mustehîlî yani. Stranek bo min çêkirbû min ji mamoste gotibû daxwaz kiribû jêr gotibû du stran bo min şandibû min yek got Bes min tomar nekiriye û a dijî nizam hêşta ketî nav strana winda bû xwedî ez ê lê bigerim. Lehna wê cem min mayê bi dengê xwe ji mir şandibû bi rastî. Bes ew strana ku ji mir şandibû berî ku ji mir binivîsînim ji mamoster gotibû ser zimanê jinê. Ji ber te dî yanî mero wek jin xwaze ser zimanê xwe timî strana bêje lê yanî heya ji mero bê wek bêje. û camêr stran ji min şand stranê gelekî xweş e me qenata Dihok TV jî berî sê çar sala min hevpeyvînê xwe dû heflê digot yanî. Belê İlham Tayib lêborînê ji te dixwazim. İlham dibêje xanimî sira zehmet nebî got tu karibî helbestekê bixwînî. Bi rastî îro Xeleka me taybet a hunermenda me yê hêja Tîdalê îro bi taybet jê re yê. Na na bixwîn wele ez jî hez dikim me bêriya wilo kî. Na rojin bên em ê karibin rojin bên em ê karibin em karibin şevêrkin helbestî em em bi hev re li dar xînin. Bes îro em bi hevala xwe Tîdal re bin ji ber dema me ew dem jê re yî me jêr bi cî aniyê. Ji ber em ê îro pê re bin. Belê klîpên te alîkariya kê bi te re hebû derhênana wan de Îtîdal? Klîpên ku te derxist. Klîpa tên te çêkirin. Kî alîkar bû bi derhênana wan bi te re? Ji ser klîpê qeza te eva eva Pêşmerge? Ser klîpê belê belê klîpa tê te gote çêkir ez bêjim. Ew bi rastî yanî min îşê xwe ji tiştekî neanî. Mamoste me yê mezin Edîp Çelkî çêkir helbesta wî û awazê hevalkî me Yilmaz ji bêjin. Ew jî stûdyoya wî li vê derê heye li Sêmêlê. Belê. Afwan. Wîna wek dibêje hemî tişt hazir kir û carkê ew xwişka Margirêt hatin cem me mêvandarî xwişka wê hîn sax e ji Amerîka hatibû. Got min em hez dikin tu vê stranê jî yanî dixwest no strankê bo min çêkê bes gova stranek hazir heye em hez dikin tu bêjî çira te nerîna min xwest ez jî maf bûm yanî bi rastî min gotî bela û camêr hazir kir û heta derhinan jî cem xwe anî a hejar Hejar ji me teswîr kir Swêd û rastî jî yanî klîpe gelekî xweş heta tu zanî çawa destpêka klîpê hine hindek pîremêr hene têdine pêşmergê kevnin ew pêşmerge bi Margirêt rehmetiya Margirêt re bûn ew wel yekemîn şehîd Kurdistanê di nav pêşmerga de çû rehmetê û dibêje Şehîd çû, ew hindek ji wan hevalê wê bû. Yanî mamoste Edîb bi carna tiştî wî na wilo qumbele li lê mufayde. Rastî tiştin gelekî xweş kirin yanî ew digeriya tev, tevgerek mezin dikir ji bo wê meselen klîpê çêbike. Silavê min jêr hene gelekî kêfxweş bûm got min pêr kar kir. û yanî ez hez dikim ew bi rastî mîrê helbestayê helbesta kurdî bi rastî jî û ez hez kir yanî min gelekî hez kir ez pêr kar bikim strana wî zehmet bû bi rastî eger yanî hunermend zanin çawa çi zehmetî ku deyî kesê hunermend ji min fêm dike zan gotinî wî zehmet bûn ji ber lehca wan e neameyî tedî kurdî rojava û heya ez fêrî wan axiftina bû heya ne jî carê ji bîra dikim. Me diştekê ew strana te danî ser. Belê Ferazî lêborî em dixwazin belkî gelek pirs tên em nagihên em bixwînin. Dibêjin gelo gelo اعتدال ب أريد الجواب هل غنت فنان اعتدال مع شيفان في لبنان؟ Çawa? Dibêje me bersiv divê gelo hunermenda Kurd Îtîdal bi Şivan Perwer strayê. Ne ne me me pevdûr ne stra li vê derê daxwaz carkê kir nebû furset çê nebû. Li Hewlêr û li Duhok muşareke nekir û rastî. Bes li Beyrûdê na. Belê îtîdal ez bêjim piştî Ereb Aydil û û dema gog ew tiştê gog di berê mafê hunermend Emar Tofîd bû we Domîz Aydil çêkir. We Domîzê we Domîz Aydil çêkir. Keçê ew mesela Bel pêşinyara kê bû belê belê pêşinyara kê bû gelo we ew behrîn ew ew mewahibên nûhatî we tiştin tê dîtin di wê Domîz Aydil de. Ekîd ew belê belê çawa ew dike çend û xorteken ana yekemîn ana kê di vî programê di Ava TV de ew ê hunermend Nazdar û Hesen Şerîf wa kar nakin. Xortekey navê Ehmed li wê derê anakê ew jî em berdewam nekir niza derket derneket dengî xweş bû staylê wî xerbî bû şerqî bû tedî di nav hev de. Ez ê behsa wê wê Domîz Aydil bikim Domîz. Domîz Aydil na xweş bû guhdanek xweş pê hat kirin Domîz Aydil yanî bi Domîz Kurda dema got ew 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 iqsa ew tiştek nexweş di mafê helbesta Zane zane çawa çêbû bi mane berê ez bûm li vê derê min revêberiya hunermendî Rojava dikir li li tayê Duhokê nav vê derê hunermendê vî de. Wê derê min nas kiribûn xorta yanî nû ez ji hunermendekim şan didû me ji bo ez têkem lijnê sereke bim yanî lijnê din. û ez bar û niştim min got kawet yani ez jî keniya min got çi xerîb rastî min e tumuhatê xortê me gelekî mezin e lê yani mesela vê penaberê çiqa tesîr me kirî yani tumuhat ekîd wê ro bro. Cîlikî neh derkeve û dixwaze fêr bibe û dixwaze bilo mitehemis û germ in û dixwazin hinek piştgirtiya wa bigirin yanî feqîra kes tune yî alîkariya wa bike. Îca ê me jî wextê şandin dû min got tu jî bib yek ji lijnê kesê ew ê got te dî bigrîjî. Ez kêfxweş bûm bes min got ka hûn ê çi bi pêşkêş bikin ji bo van kesê hersê got yekemîn derkevin yani hûn ê çi pêşkêşî wan bikin ala esas mitifiqî bûn nostrana bo wan çêkin û û meblexek madî jî ji ber munezemat pê re bûbû ne û kesekî adî munezeme serokê munezemê a serdem pê re bû. Û hindek ev timsalên çûçik çêkiribûn jî wilo tedî no remzî ji bo destpêkê bi diwan û rastî me birê bir yanî yani feqîriya hanê û heta ew da yani feqîriya dikir dengê te hinkî rojane bi me re bûn bes çi tiştekî ez aciz bûm û ew kesê ku me xwestin jî bi serketin yanî ne no dawî te dî destpêkê ti re nerînê xwe didê ino ev hunermend dengî wî ti muqawimatê li cem şûtê ti wek ez wek hunermend min dengê xwe çawa yî ez dibêjim bes wextê dibi dumahî Cumhur ew ew wek dibêjî mesela wan bi ser dixînî ya wan dixînî mana wê yî. Îca bi rastî vê dawî ez ji wan aziz bûm ino dibêjî ew ew sozê ku dixwestim cî bîni ji war cî neanîn û ez çi bizanim vê dawî wilo azizî çêbû bes yanî bawer bik deng li vir hene dengê beşartî Giderkevin yani tiştekî gelekî xweş heyî li vê derê bes mixabin. We Sudak ji domîzayê dil kir. Baba ez hatim vê derê kes bişkiriyan nagirî yanî. Min karîbû gelek tişt pêşkêş bikirana di warê zaroka de di warê stranê mezina de min li wê derê sê çar meha min tedrîs Mixabin mixabin gerek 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 belê belê gerek gerek dazgehên taybet hebin îktîdar wek fermî resmî gerek hikûmet alîkariya ê wek me bikin yanî bi rengekî fermî wek rêveberiya a muzîkê a sendîka hunermenda ev kesê wilo ji wan tê xwestin ne ji eşxasa ez hez nakim şexsek alîkariya me bike ez xwazim bi rengekî fermî be di riya hikûmetê de yanî ne bes ez Gerek gerek dazgehên taybet hebin. Daz gerek dazgehên taybet hebin li ser rola fenana bisekinin, li ser rola helbestiva helbestvana li ser rol gelek rola bisek gerek dazgehên hebin. Dengê te kêm bû bibûre be zeqakê. Belê. Beş dîsa beş. Dengê me dengê me ne tête dengê min tête. Hema Aha ji ber deng cem kêm bû nizanim fedwa bavê manî deng ji stûdyo be. Deng ji cem kêm bû. Na awa dibê na dibê li cem me baş e deng. Li stûdyo deng baş e li cem min jî baş e nizanim. Way dibêjin deng deng li cem wa baş e. Dengê min xweşik tête ana. Na wala. Belkî deng ji ba we kêm bû bê tişk ji cem we kêm bûye. Dengê te xweşik tê me em dengê te xweşik dikin ema dengê min bê te derev hêdî bijî nexme. Kêm e bes e bela. Bela bela dengê min tê te ka stranekê ji me re bêje ber me em ketin cîka deng de em dixwazin stranekî te guhdarî bikim dengê te xweş. Stranekê dengê te kêm bû ya. Stranekê bêje. Mewala xwe bêjim. Mewala. Ez hez dikim stranê xwe îro bêjim. Ev mewala hanê jî jarî ez ê. Sefî Botanê bû ji zû de biha carkê dabû me. Ew silavî me ji wan hene û Wizê stranê ji ji komkirina Salhê Heydo jî di stran dabû me. Silav û rêz jê re Kanî û Memyane kaseta minî a 2008 de belav bû. Bes xelkê me yî Rojava nebîstin ha bawer bik ji ber çi. Sîdiya min li Qamişlo bela nebû, li Sûrî gişî bela nebû. Sitfî ez hatim vir gival vir heye nizam çima yani. İşte kirin facaqî. Şarezê Dilbê xemê. Dil bêxeme. Ser te Deng jim te çi Îtîdal? Cennet ketî şirkê dilim dilim dilane Cennet ketî şirkê dilim xana cîrane Mefrandî germekê dilim dilim dilane Mefrandî germekê dilim xana cîrane Ji bo qetrê keçikê dilim dilim dilane Ji bo qetrê keçikê dilim xana cîrane Memyane, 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 singi berzuzane, abiş gelli pirti, memyane, memyane, vey kum kum durti, singi berzuzane, de abi ben naxwe, memyane, memyane, de namazı hurti, singi berzuzane. Abiş gelli tekti lo menyane menyan Vey bi xom xom rekti singi berzuzane Bi abi ben naxwe menyane menyane Bi namazı rekti lo singi berzuzane Menyane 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 singi berzuzane بس بس بكي فرصة Bijî her bijî deng deng xweş bi Rabbî. Bi xwe se çavê xwe نزاني بزيتي بالسريم هم أول عشوائي دري. Rojê wê koma xelat no xwe se çavê xwe bigirim em herim têkevin war roja de ew rojê gom. Em derketin Newrozê bi rastî yanî te dengê te wan bîranîna giş hatîne bîra me her bijî her bijî Etîdal. Belê Etîdal an di karê we hunerî de ti kes alîkarî ber nake aliyên taybet tune ne ne? Berî ana jî bêjim em Xwedê na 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 gelek gelek lazim tê kirin belê hunermendê me ji bo çi guhdan bi wan nabe lê piştî ku dirin ber dilovaniya Xwedê em ê rabin baqê gula bînin em ê herin ser gora wa û em ê ji nav re bêranîna ji war çêke em ê nehbî bîra Xwedê dema li dinyayê bin ti guhdan bi wan tune yê ev bi rastî bi cê mixabiniyê yê. Mişkila ev mişkila kevn e yanî hema tu lê pêşiya me wek dibêjê binere wek dibêjê bi sedê salan hunermend berî me hebûn û heya ana jî em nizan yanî berê wa li ku ne lê yanî bes ê me em ê bêjin perçê me em ê behsa perçê xwe bikin. Yanî em bindest bûn em bindestê rejîma Be'z de bûn û Ereb bûn û û tu zane weda çawa bû yanî qedexe bû heya me cîkî disira bi dizî bi elf wêla heya ku em çalakiyê xwe bi rê bidibir. Fe yanî em sendîkê me taybet nebû bes vê sala dawî berî ku ez ji Xamşo herim 2006 destpêka hefta bû Mamoste Saed û me û gelek hunermendê me ana ke hinek ji wan Ewropa ne jî yekîtî hunermenda me çêkiribû. Yekîtiya me jî bi dizî carê cem me îçtîma bûn carê heya me tu cîkî muafqa bi zorê me bi dizî îçtîma dikirin. Yanî Cê civîna bêhtir li cem we hebû em çûnê oda wê a dawî ew xweş dirêj bû em çûnê oda dawî erê wala şanûyê xwe provatê xwe li wir stran belkî bêtir li wir civîn çê dibûn belê rojin belê belê neçû serî em hatin vir ji yekîtîk çêbû kesin hebûn ji cê sere wek bêje sereke xwestin navê mamoste Mehmûd Ezîz istiqlal kirin û û yanî ew ji bo mebdeekî di hatibûn vê sendîkê xera kirin û min jî nexwest ez nû bikim min hez nekir ji ber tu zanî çawa yanî miletê me heya xwe fêm bike wext divê bi rastî jî zehmet e. Li vê derê jî gelek kes ne hunermend bûn hatin tevî sendîkê bûn destpêkê nezanî bû bi rastî. Ji hunera xwe fêm nakin hîn nizan sendîke çi yî meselen ke sendîke ji bo çi ye ji bo xizmeta wan bike bes şirûtê wê hene lê yanî xelet fêm kiribûn û hindeka nezan hiş xera bibî yanî bi rastî xera kirin. Bi rastî îdal bi ser dema me ketî bes ez ê bêjim derfet heye ku em berdewam bikin. Derfet mer heye bi bavê manî ku em berdewam bikin de ewayî em ê berdewam bikin derfet mer heye. Gelekî spas ji bo me heval me kontrolê. Belê îtidal dijwar keleş dibêje tê bîra me di dema çilrojiya ez bêjim dibê tebîna Mihemed Şêxo yadê rebenê dibê dengê îtidal mayê li ber guhê me. Gelo yadê rebenê Mihemed Şêxo dijwar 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 keleş. Silavê min jî lê bik. Gelekî êwa nivîsîne nivîsandî bi rastî vayî dîsa danî. Wa bi nûka dî erê erê. Belê belê dijwar tu zane gelekî alîkar bû ez vê qey bûyê gotina bi strana wê xewna kurdî jî alîkar bû were ji xortin gelekî jî jê hatî bû. Ew bû ê ku xort civan dibûn wan helbestanî. Belê belê xwedî kar û xebatên malbatekî rêz û stavê me ji gişar belê. Beriya demakê dayika wî jî mêvana me bû di vê bernameyê de. Dibêje yadê rebenê got gotibêjî a Mihemed Şêxo. Xwedî heger hunermend Dibê bîra te ney bîra te nediçe. Tejbî kirim. Pirsim xebera Zû dixe gotî. Rastî taybetî hunera rehmetî Mihemed Şêxo li cem heye. Gelek pê tesirim. Min gelek stranî wî nazirim ku jî ez bêjim yanî gelek cara ji min tê xwestin. Yadê Rebbenê Dem goroka mehlatî jalê çiya Şoqê avêtî nava û mêrga xanukanî ya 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 ay dil bi kulê De xortê Kurdara bê roka hatiye Kal kalo qîz xort rabê Dem herin serî van ya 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 ya. Ay dil bi kulê De em ê binêrin van çîçekan Sor bûne ji xwîna van şehîdan Ay ay li min Oy oy li min Çendî welatê me şêrîn e ay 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 ay. Belê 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 spas. Spas belê mamosta Îmad Kakilo gelek gelek slava dişînin biburin em nagihîn nava bixwînin ji ber slavê min jî lê dike. Dengê te dirê dê dengê te dirê dê ew xwe slava ji te dişîne û way slava dişîne gelek ji me slava dişînin hunermendin Temaşevanê me yê hêja gelek ji me dişînin. Dewekî bînin dewekî. Belê kareba elektrîk çû. Wê bê bê wê bibe am. Tu pê nayê tu pê nayê. Malî de wê bibe am. Wê bibe baş wê xurtir bibe dengê te xweştir bibe me îcana xwe. İnşallah. Belê Atîdal em ê bêjin heyanek elektrîka te bê tûlo xweşiktirî jî ha ewela waç. Bêhtir roniya te hebû bêhtir ji ev erebê xweşiktir bû. Belê i'tidal êdem vegerîne. Roniya te bêhtir xweşiktir bû ji elektrîkê belê. Karê te piştî hat Kurdistanê gelo çi karê te hebû? Karê te niha anahî karê te dawî tiştin hene? Erê ekîd Stranek demê korona dest pê kir meha siya de me tescîl kiribû tomar kiribû li stûdyoya Hemed Zekî li vê derê tîpa Duhok bû. Ya Şakir Akrê bû ji gotinê mamoste Şemal Akrê bû. Me secilan tomar kir û bi rastî me nekir klîp em li hêviya ku tedî rewş baş bibe xweş bibe. û ana xweş bûyî ca ez bentî xwe ez carê wek bêjê rewşa min siheta min gelek cara ne baş bû min dixwest ez yanî piçkî wext burde here ber biharî de û înşallah me çê bikin û stranek dijî hebû ew jî min tecîr kirî ew jî wek dibêjê divê klîpayê çê bî înşallah bes hema ev meh jî biçe Ser me her bihar dest pê bike klîpa çêkin. Hunermend Salih jî Hunermend Sibêr Salih jî rêz û slavê me jî jêr hene slava dişîne. Hunermend bi me re ne ew bi te re ne yanî dengê te dikin bi rastî ew. Gelek hunermend jî me re ne û temaşevan me hêja gelek bi me re ne. Belê Etîdal di warê klîpa zaroka de ez dibêjim kasêtek tu wek hunermend te tenê kasêt di warê zaroka te da girtiye. Dikare ser gotin û awazên wê kasêtê ji bêjim stranek te çûka çûko sefarî belkî ji awazên te ne jî nizanim ez stran bi dengê te yê belê dibistanên Kurdî de tên didin zaroka. Belê dikarî ji me hinekî ser wê kasêta xwe biştexilî. Got tu hunermenda yekemîn got di warê zaroka di kasêtek sax da girtiye. Belê bes ne ne kasêta tenê jî wala berê wê na salê 96 min di şanwa dijî awazê stranê wan çê dikir şanwê mamoste Ehmed Smaîl di tedî wextê ku wî bi erebî dinivîsand û Fawaz Ebdî Îslamî min ji wan hene wergerand Kurdî û min jî awaz ji wan datanî. Belê ew jî hevalê me bû me re dikoma xela dib me re bû ew şanoyê me giş Hevalên dostê hunerê bûn gelek. Belê belê Îslamên me jê re Îslamê min gişar hene ji hemî kesê ku li me hevalê me hemiyan. Îca ew rehmetê Ferhadê Eçmo dema ew landika xwe a yekemîn derxist diyarî min kir. Rastî min jî nizanîbû no yanî min çê dikir bes yanî wextê çav gotinî wî ketim min xwendin landika wî ez gelekî kêfxweş bûm. Hema cî di awaz subhanallah yanî min awe min gotinî wî dixwend û awaz bi mir derdiketin yanî ez nizanim alet kêfîn me kira. Ez ne lalet kêfîn ne tiştek heta ne misînekî. Bes çawa ew awaz mir çêdibûn ev jî ji ba Xwedê yanî. Teqrîba 11 strana neh strana wî çaxê min da hev û û hemî ji awazê min ê lê yek tenê ew jî ewa. Baranê ez bawerim a baranê folklor ez bêjim awa dibê Baranî bibar bibar çûka tovî me te bixwar gemê me dibin Baran nehat baran nehat buka baran îro Kurdistanê çê ew ew Ferhadê Eçmo rehmetî ser vê babetê danîbû. Ew jî me lehnê dê min gotin ku edî evaya wilo tê ser topqandin ew min ser tatbîq kir bes ew êdî hemî awazê min in û û ew jî heta xweşik belav nebû li bajarê me ji ber qedexê û ji ber hindeka newêrî bû vê dawî ew jî hevalkî me kir ji bekere bû kasêt bû kir CD û cem xwe hevalê me vîdeo davêtin ser a çik û çik û wana û belav dikirin yanî mixabin û carekê jî firsetik hat ji me re ji bo ku ez ew strana dibistan heye dibistan ewa dibê dibistan terere gulîstane dibistan Rok derket çû taristan ê nizanê xwendinê buhar li wê zivistan Divistan terere ê nexwendî devlale bê metik û bê xale Ji kerwan tim cuda ye bê Newroz û sersal e. Divistan terere. Ez jî elesas yek ji Amerîka hatibû xelkê Hesekê bû. Ji min re man Ehmedê Musêwa jî Îslamê min ji wan ew jî zanin vê meselê. Em ketin hundir di piştî em şano me şanok mutabeet kir li merkez qafî û em vegeriyan. Malê me Erfan ser ew grûpê xwe û derî girt got bisa ez ê fikrakê ji te re bêjim. Min got de bêj kerem bike. Got ez ê ji te re ji min re çendê not hezarî ji min pêda bik ji ana heftîkê ez ê ji te re klîpa vê çêkim ev stran bize û çaxê me neh şiqa xwe çêkiribû ev jî deyndar bûn lê got bes heftîkê de ez ew muxric bû evê got ez behsa wî dikim. Belê belê. O bes hazir bik ji min re ez ê ji te re bikim klîp ji min hindek zaroka pêda bi ku ji kenîsa û ji wir di wir di bes dernekeve ev fikre ji hundirû di me got na na em gelek bûn em deh 12 hebûn grûpê şano hemî li cem bûn. Wele heftîk çû virdi virdi min nedebira min nedebira tune bûm ez ê ji ku bînim. Piştî wê heftîkê wela Ehmedê Musê ew ew derhênanê hanê ji min got ka televîzyonê vex. Televîzyon vê xist min dî Nasê Ecrem tê bîra te ew klîpek çêkiribû strana şatir bû ne ewa anseyê te dîtibû ma ne we gişa dîtiye. Got bine subhanallah çawa ew fikre wî wilo got em ê wilo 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 çêk tu mamosteyê û tu vê zarok te dît safê de nû em ê yanî vî rengî klîpa te çêkin. Firsetek ji min hatibû û mesela madê bû mişkile û min çênekir mixabin. Yanî efkarê derhênana jî ha ilham wextê tê ji war e dişibin hev yanî subhanallah wilo radarê wa û zebzebatê wan jî wilo carê. Wehî wehî. Wehî şuara goyek çêneke dirêyekî jekî dirêyekî. û ez çiqa aciz bûm wallah Husên Arî Çawîş Berê Husên Arî Çawîş dibêje معكم من عفرين الجريحة gelekî bi xêr mamoste Husên Elî Çawîş mamoste Fewaz Ebdê mamoste Lazgîn Darî bi rastî mamoste Lazgîn Darî em kêfxweş in got bi me re yê gelek silav şandin lêborîn em dixwazin ku em nikaribin em nava bixwînin wan silavê çav bixwînin Fewaz Ebdê bi rastî bîranîn xweş bi hev re hene Em dikoma xelat dikin bi hev re bûn belê silav û rêzin me jêr jî belê belê dikar stranekê xweş me bê ji berî em bi dawî bîn bi rastî min naxwazin bernameya me bi dawî bê ji ber ev kêfxweş bi hev re ne Dizane de baş silavê min jî ji hemiyar hene û inşallah wek bêjê me waad nekiribê û hema wilo yani ji nifkê di çêbû û heger wek dibêje kêmanî jî hebe em daxwaza lêborînê dikin û û ez jî kêfxweş bûm gel te di Îsra û programê te û silavê min ji te inşallah tu her serkeftî bî û miletê me jî bi ser kevin û. Em bigihîn daxwaza xwe, meqseda xwe her yek her kurdekî çi cihî bî inşallah. Te behsa Îmadê Kakilo kir. Belê wî Hevalê hebû roja ku em çûn Dubey em wî bi hev re çûn mane. Stranek folklorî cem wî hebû hîna cem min e. Hîn cem min e ez ê ana bêjim. Tamam? Belê xim nake. Ez ê diyarî wa jî bikim û diyarî mêvanê hemiya bikim temaşevana. Û ez bawer im xelas mane em ê hema bi strana xelas bikin. Em ê strana xelas bikin bê dûr xatir bixwazin bê xatir em narin ma divê bi xatir bixwazin. Aha tamam tamam yala dê. Gurmînî ser vê derê teqîn belekî yaman Teqîn kêmin belekîn teqîn belekî yaman Teqîn kêmin belekîn teqîn belekî yaman Pişkokê 101 teqîn belekî yaman Pişkokê 101 teqîn belekî yaman Teqîn kêmê sipîne teqîn belekî yaman Pişkokê 130 teqîn belekî yaman Teqîn kêmê sipîne teqîn belekî yaman Pişkokê 130 teqîn belekî yaman Teqîn kêlê xwe nakin teqîn belekî yaman Miradê xelkê nakin teqîn belekî yaman Eyvah. Gülüm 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 gül azarım Şirin antep'te gül anti kumine nefelim Şirin Antep'te gül dostalaki koy esmerim Şirin Antep'te gül dostalaki koy esmerim Şirin Antep'te gül Gülüm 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 gül aslımı Şirin Antep'te gül serpişan olsun kızımı Şirin Antep'te gül dostalaki koy güldüme Şirin Antep'te gül dostalaki koy güldüme Şirin Antep'te gül şarabini pencabini şişabini Bila hatta ezdavime Şirin Antep'te gül Eyvah. Were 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 kurdo were kumî xwe were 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 şerfo were kumî xwe hey were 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 kurdo were kumî xwe hey were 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 şerfo were kumî xwe Eyvah. Hepine gelme kurdu were kumi xwe ev kume kumi min şerfu were kumi xwe kumi havali min kurdu were kumi xwe kumi havali min şerfu were kumi xwe Gelek spas, spas bo we. Spas ji bo te jî ji bo dengê te jî min kêfxweş bûm te re em dixwazin ji temaşevana re em bidin xuyanî got dema strana Mihemed Şêxo got hevala me Îtîdal me daxwaz kir jê me got roja bêranîna wî te ev stran gotî te ev mewal gotî ji ber wilo vegeran nego Îtîdal kiriye strana xwe Na Îtîdal a Eyşe Şengo a Şêxo go. Çawa strana min law. Dîrok li dîrok heye. Belê stran ne ji bo ser daxwaza temaşevana ew stran gotin û Ayşe Şey ser daxwaza temaşevana û Şerefa were kumê xwe ez dibêjim çîroka wê jî heye belkî mamoste Salih Haydo di 80 heta de li cem mabû belê a folklorî bû got kum qedexe bûn di zemanê di wê demê de Şeref û hevalê xwe bi hev re dimeşin dema ku esker rast serê wa tê Şeref û kumê wî serê na hevalê wî kumê wî serê wî ya Şeref bû Şeref û hevalê kumê xwe tavêje dibê Şeref were kumê xwe yani kêstê hevalê xwe dibê kumê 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 hevalê min e ev strana folklorî ser wî derket em hêvî dikin ku goşaş neyê fêmkirin ji temaşevana kesine ku Ne amade bûn dema ku me daxwaz kir Î'tîdal strana Mihemed Şêxo bêje. Mihemed Şêxo akîd strana Mihemed Şêxo kes hey kes kar bikê xwe. Kes nikare. Dûdê ez ê bêjim ne ne ji bo tiştekî biwa dihînim. Ew stran ne a Mihemed Şêxoyê jî yanî bi dengê Mihemed Şêxo şeherî bi rastî na Mihemed Şêxoyê. Mihemed Mehmûd Ezîz Şakir. Belê. Mehmûd Ezîz belê wî gotî bi rastî. Belê. Yani bila me heqê kesî Em zanin belê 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 Mehmûd Ezîz Şakir belê wî gotî. Bes çi tedî bi dengê wî şeherî û min gelek di hefla jî gotî ez bêjim daxwaz dibin. Bes em dibêjin yani Heme Şêxoyî. Yani em nikare heqê kesî bixwe. Belê belê spas Hewas Xelef ew jî pismamkî min e spasiya we gişa dikin û em spasiya te jî dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya mêvan mêvana xwe hêja dikin Î'tîdal got îro bi me re bû şevhêrkê gelekî xweş me bi hev re borand û derbas kir me vî dikin pêşrojê di dîsik û em karibin carkî din wê bikin mêvana xwe û em gelekî spasiya guhdana we dikin got îro hûn mer berdewam bûn temaşevanên hêja. Em ê xatir ji we bixwazin ta xeleka me yî bê em şeva we ma xweş û bi xatirê we.